Silav qutabiyên xweşdivî li zanista polanehê li bendê şeşê vê carê li babetê rêjên keşkariyê. Di babetê navendên têkrayên keşkariyê de an ku rêjên keşkariyê ew kevrên di wênê vîlayê de heyî ku kevrê giranê tîne ku pêkhatê van kevrane reqtir e ji pêkhatên kevrê kirsî wekî vî wêneyê de. Ew kevrên pêkhatên reqtir tê de heyî keşkarî bi hêdîtir tê de tête kirin li çav wan kevrên ku wekî kevrên kilsî ku nermtir in ji kevrên giranêtî. Keşkarî tê de bileztir tête kirin çunkî ev kevre pêkhatên nermtiriyê tê de heye ji kevrên wîlayê. Ew egerên bine bileztirkirina rêjên têkrayên keşkariyê ew jî seqa keş û hewa tesîra xwe dike wekî pila germiyê û şehdariyê yan jî berzayî an bilindayiya eva cihê va kevran e û pêkhatê kevran. Keşkariya cudakarî, kiryareke tê de bi harîkariya wê kevrê nermtir û kêmtir bergirî heye bo keşkariyê, tê de daxwaran tê de çê dibîtin. Li wan evên nerm û kêmtir bergirî heye û ew kevrên bergiriya wan pitir bo keşkariyê dûr li xwe dihêlin ew ed mîn nebe. Wekî wan her du wênane de ev kevrên agirî ne ku li berî nûke paşmayên volkanê dima ev e. Belê li berî van kevran li dewrûberên van kevran hindek kevrê dîke yê hebûyî li demê çêbûna girkanê an ku volkanê. Lê ew kevrên li dewrûberî ev van kevran wê di berî hingî li ber egerê keşkariyê û ramalînê û pirt pirt bûnê yê hatiye veguhastin û li wêrê nemayîne. Lê ev kevre yê dimayê çimkî ev kevre pêkhatê wan reqtir e. Kêmtir yê tîşî keşkariyê bûyî ku ev e bijne keşkariya cudakarî. Yan di yanê de her wetu. Gelek nîştiniyên dîke kevrên dîke yê hatiye veguhastin û nemayîne li wêrê keşkariyê bi ser dadê kirin. Ev ê dima ev e diyar e Barûdoxê wan e êwe tiv bûye îca ka egerê wê pila germiyê bûye yan keş û hewa bûye yan şêwên kevran bûye an jî li ber bilindahiya wan bûye. Şêwê kevran. Her wisa şêwên kevra jî karîgeriyê li ser têkrayên keşkariyê diketin ku keşkarî bileztir bête kirin yan jî hêdîtir bête kirin. Wekî ev du curên kevra me heye eger yekî qebarê wê mezin bît û kevrek me hebît qebarê wê biçîk bît. Ew kevrên ku qebarê wan mezin in, hecmekê mezin hey, rûyê wan yê derve ji çav qebarê wan kêmtir e. Û li demê keşkarî ser kevrekê de tête kirin, êkem car rûyê derve keşkarî ser tête kirin. Demê ev ev rûyê derve keşkarî ser de kirin hatine daxuran û neman, lê evî qebarekê mezintir me gotiye hey li çav rûberê rûyê derve. Dê mînî teve û ku keşkarî tê de mideyekê dirêjtir dê xayenîtin. Lê ew kevirên biçîktir ku qebarê wan biçîk in, rûyê derve ji çav qebarey mezintir e. Ev ê ku rûyê wan ê derve mezin in, ev e ev ê ku rûyê wan yê derve li çav qebarê wan mezintir e. Ev e wextê keşkarî bi rûyê derve de dest pê diket, rûyê derve temam bît hemî keşkarî bi ser de tête kirin, tête daxuran û keşkarî bi ser de tête kirin, ew qebarê bin de dimînî teve kêm e. Dê zîtir xilas bît. Ev zîtir dê keşkarî leztir dê ser de hête kirin. Li ber hindê em bêjîn şêwê kevira jî karîgerî li ser rêjeyên keşkariyê diket. Eger em pirsiyar bikin bêjîn çawa zêdehî di rûberê royî de kar dikete ser navendê keşkariyê? Cewaba wê bersiva wê dibêjîn demê rûberê royî kevirekî zêdetir bît li çav qebarê wan, keşkarî dê bileztir bît. Keşkarî û keş an ku saxa. Her madeyekê ku dikevîte ber gorankariya pila germiyê ku pila germiyê tê de gelek bilind dibît û gorankarî ser pila germiyê bê din. Ew made zîtir keşkarî bi ser tête kirin an ku rengê wê têk çîtin dê jengî bît an ku sandin dê bi ser hêtin. Her wetu eger rêja şehdariyê an nisba avê di nav hewayê de Çend bilind bibît ev karlike dê leztir hête kirin. Keşkarî dê bileztir hête kirin. Û berovajî wê jî ew madeyên nav keşûhewayekî de bin ku pila germiyê tê de cêgir bin gelek berz nebin û rêjên şehdarî an ku nizba avê di nav hewayê de ya kêm bîtin, kêmtir ev made dê ber gorankariyên keşûhewayê kevin an keşkarî dê kêmtir ser hête kirin. Kawate em şên bêjîn Pilên germiyên bilind û şehdarî bîte egerê zêdebûna têkrayên keşkariyê anku bileztirkirina navendên têkrayên keşkariyê. Pila germiyê û av. Navendê keşkariya kîmyayî jî di seqayekî germ û şehdar de dê bileztir bîtin. Got, Her wekî me behsî sindoqê kir me got tûşî jengê bûyî ji curekî keşkariya kîmyayî dibêjine oksan. Her navendekê pilê germiyê tê de bilind bin kalêkên kîmyayî tê de bileztir rû didin. Her wesa eger av jî digel hebît hingî keşkariya kîmyayî rêja wê hêjta bilindtir lê têtin. Her wesa me behsî bestîbûna avê kir ku dibîte egerê keşkariya mîkanîkî. Eger av çû di nav dirzên kevrekî de û hate bestandin, qebarê wê meztir bû, cihê xwe vekir, evî kevreyê dê dirzên wê mezintir lê ket ku dê bîte keşkariya mîkanîkî. Her wesa pila germiyê jî hokarekê diyê serekî ye bo keşkariya mîkanîkî. Çimkî heta pila germiyê nizim nebît ev ava têre de nayête bestin. Ev ca çend nizimbûn û bilindbûna pila germiyê bibîte egerê dirustbûna bestî û heliyana wê, ev çende dubare bû dê dirz û pirpirtbûna kevran rûdet û navendekê bilindê keşkariya mîkanîkî pêk ênîtin. Keşkarî û berzayî an bilindayî. Çend cihê kevrî bilindtir bît an ku bêjin serê çiyayê bît an çiya bît, têkrayên keşkariyê li van cihane dê zêdetir lê hêt an ku dê bileztir lê hêt. Çimkî ew gupîtkên çiyaya yên pitir tişî bestî û ba û barana dibin, dibin egerê keşkariya wan û navendekî bileztir, xêratir. Wekî me gotî çend pila germiyê gorankarî tê de bête kirin, berz û nizim bibît, bîte egerê bestîbûna avê û hel şilbûna avê. Ev e jî çû di nav dirza de û bestîbûna avê çêdikir ku keşkariyeka mîkanîkî bî. Her wisa hebûna avê karlêkên kîmyayî bileztir lê diket ku oksan çêbibe an jeng çêbiba. Her wetif li cihên bilind ew cihên lêş ku kêşkirin jî tesîra xwe ku kêşkirin jî karîgeriya xwe heye ser rakêşana keviran bo bûlaya xwarê ku keşkariyên mîkanîkî çêbibin pêkve kevir ku kevir hindek kevirê dîke kevbane û dataşî û nikurandin çêbiba. Her wisa ew ava baranê ew li serî tête xwarê çimkî bi rêjeyeke zûrtir û bi lezotiyeke zûrtir ev kevir ev ev ava dête xwarê. Dê gelek keviran gel xwe bed. Kurtiya babetî. Kevirên req hêdî tirşî ta dibin ji kevirên reqiya wan ya kêmtir. Û çend rûberê rûyê kevirê diyar an yê aşkera li ber keşkariyê mezintir bît, daxurana kevirî dê bi navendekî bileztir bît. Keşkariya kîmyayî di seqayên germ û şehdar de bi şêweyekî bileztir rû didet. Û keşkarî li ser bilindahiyên berz bi şêweyekî bileztir rû didet ji ber zêdehiya bestî û ba û baranê.